Hasan Sabaz, Doğru Haber, Pêxemberê berxwedanê. Tiştekî ku pir tê gotin û axaftin heye, çima du milyar Misliman li dijî çeteyên siyonîstên qirker tiştekî nakin? Hejmar ji bo îzahkirina wiha meta meseleyê belkî muhîm in. Mijara vê gotinê gelek bi pirsgirêk e. Hebûna çeteyên siyonîstên qirker ne tenê ji bo Mislimanan, li dinyayê ji bo her kesên ku ji însaniyeta xwe nebûne jî pirsgirêk e. Çareseriya vê yekê jî ne bi lihevhatinê ne bi çareseriya du dewletî û ne jî bi demokrasiyê ye. Divê mesele ji çavkaniya wî bê çareserkirin. Yanî dawî li anîna hebûna siyonîst e. Yan jî çawa ku şerê cîhanê yê duyemîn êş û jan daye alema xerbê wê dîsa bide. Ji xwe elamet û emareyên vê yekê jî xuya bûne. Vê carê proje bi temamî ji teref mîmarên siyonîst ve hatiye amadekirin. Ji aliyê din ve di nava du milyar mislimanan de hema hema êdî ti kes ne di nav hizûr û aramiyê de ne. Bakur û navîna Efrîqa di nava pevçûn û îxtîlafan de digevizin. Li cihên weka Sûdan, Lîbya, Somalî û Maliyê şerê hundirîn diqewime. Di navbera Cezayîr û Fasê de hema hema telûkeya pevçûnê heye. Rojhilata Navîn ev demek dirêj e ku di nava îşxal û tevlîhevbûnê de ye. Hewlê didin ku Afganistan û Pakistanê bi hevdû bixînin. Iraq kirine nav meseleyên qewmî, mezhebî û siyasî. Li Sûriyeyê jî ji xeynî hin Sûriyeyiyan kes sukûnetê naxwazin. Asya Navîn ketiye nava rageşiyek wisa ku hema hema diteqe. Di nava Asyaya Dûr û Hindîstanê de pevçûn, şer û qetlîam bênavber dewam dike. Di vê rewşê de ji ber ku Misliman nikarin ji bo Xezzeyê tiştekî bikin bi huzn û xemgîn in. Ji aliyê din ve jî planên îxanetê tê dikevin rewajê. Belê, zehmetî û pirsgirêka herî muhîm ev e. Ji xwe ez behs nakim ku ti ambargo û mueyyede li ser rejîma îşxalker nehatiye dayîn. Ez dixwazim behsa du dewletên xayîn ên herî nêzî axên îşxalê ne bikim. Misira ku bi Xezzeyê ve ye dema ku însan ji birçîbûnê dimrin ji bo alîkariyê ti teşebusê nakin. Dema ku deriyên sînor vekirî bûn jî gelek hindik alîkarî diçû Xezzeyê. Li ser daxwaz û teleba terorîstên qirker Misirê dîwarên bi şeş qat û perde hunandin û çêkirin. Av berda ser tunelên ku tespît kirine. Bi vî awayî him pêşî li alîkariyên bi dizî dihatin kirin him jî Xezzeyiyên ku di tunelan de bûn canê xwe ji dest dan. Wek heqdar hûn ê vê pirsê bikin, Gelo ev kesan Mislimanên çawa in? Lê divê ev yek neyê jibîrkirin. Dema ku xelkê Misrê destek didan hikûmeta ku bi hilbijartinê hatibû ser wezîfeyê, ne eskerên rejîma Siyonîst, eskerên Misrê mudaxileyê xelkê dikirin û bi êrîşên wehşê xelkê Misrê şehîd dikirin. Helbet Urdun jî heye. Teyarên şer û herbê, tank û fuzeyên vî welatî hene. Hin axên Urdunê bi resmî di bin îşxala Siyonîstan de ne. Wisa tê fehmkirin ku qiralê Urdunê vê yekê ji xwe re pirsgirêk û mesele nabîne. Lê pêşiyê li operasyonên ku li dijî rejîma Siyonîst tê kirin digire. Şîdetek mezin li xelkê Urdunê yên ku rejîma Siyonîst protesto dikin pêk tîne. Ev kesên ku li ser qiraliyeta Haşimiyê ye riya bav û kalê xwe dimeşîne di riya wan de diçe. Yanî di nav îxanetek mezin de ye. Heta wexta rejîma Siyonîst ji bo alîkariyê îzin dabû jî dîsa qiryaliyetê îzna alîkariyê nedabû hê jî nade ku alîkarî biçe Xezzeyê. Emîrtiyên Ereban ên ku bi Siyonîstan re hevkariyê dikin ti têkiliyê xwe bi Siyonîstan re qut nekirin û petrolê bênaber dide rejîma îşxalê. Hemû ev tiştan dide xuyakirin ku mesele ne du milyar Misliman in. Mesele weka Mehmet Göktaş Xoce gotiye berdana destê pêxemberê berxwedanê ye. Ummetê kingê destê pêxemberê xwe yê ezîz berda ji bo huzûrê ketine riyên din, biratî ji bîr kirin, ket nav zîlletê û xofa dujmin ket dilê ummetê. Bîlakîs divê dujmin ji me bitirsiyana.